Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan roja dişeme daxaftina xwe de diyar kir ku evên tedbîrên dijî belavbûna vîrusa korona hêdî rakin. Bi vê ve girêdayî kafe, restoran û çayxaneyên li İstanbulê jî ji saet heftan heta heftê êvarî vê vekirî bêniştin. Valla bizim için Sezkirina tedbîran ji bo me baş bû em pêçeke rehet kirîn. Ji ber ku ev nêzîkî salekê em di nava pirsgirêkan de dijîn. Ji ber kirê û deynan em demên zor derbas dikein. Hevalên me yên ku îflas kirîn çêbûn. Ev e 20 salin ez li vêrê me, ez bi heval û dostên xwe re hewl didem ku li ser piyan bimînim. Eskiye nazaran Sestkirina tedbîrên ji berê pir baştir e. Lê dîsa jî karê me jê pêşiya pandemiyê pir kêmtir e û rêjeya karê me ji sedî 3 heta 40 e. Her wiha rêvebirê Komîteya Odayên Doktorên İstanbulê Murat Erkmez jî destnîşan kir ku desilat li gorî serê xwe û bêyî zanistî biryarên di derheqa vîrusa korona de dide û ew jî dibe sedema zêdebûna pêketî û mirinên vîrusa korona. Yani İstanbul ve Marmara Li İstanbul û Herêma Marmarayê meha rêbendanê zêdetir pêketiyên vîrusa korona hene. Vê rewşê li ser nexweşxaneyan hêjî bandorek çê nekiriye. Ji ber vê yekê jî divê sistkirina tedbîran baş were hesab kirin. Berî niha jî tedbîr hatine sistkirin û bi hezaran kesî jiyana xwe ji dest dane. Li aliyekî din jî sedema sistkirina tedbîran weke aboriya Tirkiye jî tê nîşandan. Lê em weke ûdeya doktoran li İstanbulê bawer dikin ji bo pêşîgirtina belavbûna vîrusa korona divê bi civatê re hevsengî û tedbîr werin standin. Esnafên li İstanbulê ji sistkirina tedbîrên dijî belavbûna vîrusa korona zêde nekeyfxweşin. Ji ber ku piştî di rojan jî ew gilî dikin ku mişteriyê wan pir kêm in. Li aliyeke din ve jî ji Odeya Doktorên İstanbulê Dr. Murat Erkmez ji bo sistkirina tedbîrên dijî belavbûna vîrusa korona dibêje ku hêj zûye û ew bawer dike ku sistkirina tedbîrên dijî vîrusa korona wê bibe sedema pêketinên nû û zêde yên vîrusa korona. Membatanî, Dengê Amerîka, İstanbul.